نەورۆز 2017 لە ئامێدێ بگرسەیی و بجۆشێک مەزن دەرباس بوو. بوویەرێک di ڕۆژا نەورۆزê de qewmî hin jî bandora xwe didomîne. Hêjayê gotinaya ku roja Newrozê saet 8:30 de xortêk Kurd ku ji meletê ji bo Newroza Amedê hatibû li ciyê kontrola polîsan hat kuştin. Navê wî Kemal Korkut bû û xwendekarê beşa muzîkê a Zankoya Înoniyê bû. Wilayeta Amedê li daxuyaniyek de got ku xort bi gumana ku xwekujê bombeyê û di destê de kêr hebûye hatiye kuştin. Lê derket ortê ku di çanteyê de bombe tûnebiye. û ew di dema lêgerînê de jî hatiye tazîkirin. Xort piştî ku tê tazîkirin, bazı deberqa de û polîsek gulêberî pişta wî dide. Lê ew li nexweşxanê jiyana xwe dest dide. Polîs dîmenên rojnamevanan jê dibe lê peyamnêrê ajansa Dîhayê Apogök karta dîmenên xwe diveşêre. Kuştina xort jî bi vî awayî derdikeve ortê. Wilayet dibêje lêpirsîn hatiye destpêkirin. Parlamenterê HDP Osman Baydemir piştî Newroza Amedê daxuyaniyek li darxist û kuştina Kemal Korkut şermezar kir. Wî got ev yek nayê qebûl kirin û îdia kir ku bi kuştina Kemal Korkut hatiye xwestin ku Newroz bê betalkirin û provokasyonên mezin derxin di nava gel de. Her wisa Baydemir spasiya xwe li gel kir ku bi sedan hezar kes beşdarê Newroza Amedê bûn û nîşan kirine ku ji polîtikayên zilmê re dibêjin na. Diger qedexe astengî û rewşa awarte bi sedan hezar kes beşdarê Newroza Amedê bû. Helbet referandum mora xwe li ser gotarên siyasetvan û nêrînên beşdaran jî xist. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.